Li Tirkiye û Bakur ji ber pandemiyê demekî çapkirina kitêb û berheman hatibûn rawestandin. Lêbelê di proseya normalizasyona jiyanê de ev demekî ye berhemên Kurdî li pey heftên çapkirin û digihîjin berdestên xwîneran. Zimanzan, nivîskar û wergêr Dr. Abdullah İncekanî ku estê xwe ji Erzeroma Bakurê Kurdistanê ye û ev 33 salin li Almanyayê dijî û zêdetirî 25 salin ku ji zimanên Almanî û Fransî bo Kurdî wergeran dike. Herî dawî bi navê Deriyê Dil, guldesteyek ji şîra Almanî berhema xwe ya ku ji wergerên 47 şîrên Almanî pêk tê da çapkirin. Pirtûka ku ji şîrên 8 şairên bi nav û deng yên Almanî pêk tê di 21 tebaxê de ji nav weşanê nûbiharê derçû. Her wiha nivîskar û werger İncekan berhema xwe ji bo bibîranîna şehîdên Komkujiyê Enfalê jî îthaf kiriye. Nivîskarê Kurd Abdullah İncekan dibêje du sedem hebûn ku min dest bi wergerandina helbestên Almanî kir. Yek şexsî bû, yek jî civakî bû. Niha du sebebên çêkirina wergerê hene, yek şexsî yek jî civakî ye. Em ji ya şexsî dest pê kin, min di zaroktiya xwe de welatê xwe terk kir û çawa ku Hezretî Yaqûb gava Hezretî Yusuf wenda kir di destê wî de tenê ew îşligê wî ma yan jî ew cilûbergên wî man bîhin dikir, me jî gava axa xwe terk kir di destê me de tenê ziman ma. Ji bo me Kurda em bikaribin vê berhemê bixwînin, bi zimanê xwe li ser bifikirin, meriv gere ewka hizrî, cîhana hizrî wek bînayekî gava tu mêze dikî, tu her tim kevira datînî ser hev û ev kevir gere em bi zimanê xwe bikaribin danî ser hev. û Werger divir da roleke gelek muhîm dilîze. Divê Kurd zêde zêde li wergerê xwedî derkevin û wergerê zêdetir bikin. Kurdolog û mamosteyê zimanê Almanî Dr. Abdullah İncekanî ku ev demekî ye dest bi wergerandina dîwana Rojhilat û Rojava ya gote dike. Herî zêde cîdayê helbestên gote. İncekan dibêje wî hewl daye ku beşek ji helbestên kanûn ya edebiyata Almanî wergerîne bo Kurdî. Şiirên ku îdî bûne kanon, yani bûne berhemên ku di 100 salî de, di 100 salî de li ser avê hîş dibin, ew berhem hene. Ev antolojî ji du aliya hat meydanê. Yek, min gava ku şîir dixwendin û firq dikir ku gerê ez vê şîrê tercümeyê kurmancî wergerînim kurmancî, min bi jalîkî ve ew şîr tercüme kirin. Sebebê ku Goethe ji yê din zêdetir e ev e ku wekû tu dizanî dîwaneke Goethe heye bi navê Dîwana Şerq û Xerbê. Ew dîwan min niyet kiribû ez wê dîwanê tevaya wê wergerînim kurmancî. Jar min firq kir ku ev gelek salan ew bigire. Loma jî berhemên ku min heta niha tercüme kirine ev 47 bi awayekî tesadüfî bûye awayî derket holê. Berhema dawî ya Abdullah İncekan ya bi navê Deriyê Dil guldesteyek ji şîra Almanî ku li Tirkiye û Bakur bes bi wergerên kurmancî hate çapkirin. Li Almanyayê jî ji aliyê weşanxaneyekî li gel helbestên resen bi wergerên Kurdî jî hate çapkirin. Her wiha di nav 8 şairên ku helbestên wan hatine wergerandin de navên giragir yên wek Gote, Nietzsche, Rilke, Bexman û Heyne jî hene. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.